Belê temaşevan hêja, ne bi tenê li Iraqê heta li Herêma Kurdistanê jî ber belavbûna madeyên hişber bikaranîna di nava civakê de bazirganî pêkirin asteyeke metirsîdar tomar kiriye. Bo nimûne li Silêmaniyê jî bêguman aliyên peywendîdar behsê girtina bi sedan kesan kir ku bikarhêner û bazirganên madeyên hişber in. Heta li hemû parêzgehên Herêma Kurdistanê Iraqê ji xwe xirab belav bûye, gelek xirab. Birêz Ensam Bedrî çalakvana sivîl ew ji Bexdad gel me ye. Em ê vê pirsê gel behs kein. Birêz Ensam dembaş. Êdî berbelavbûna bi vî awayê metirsîdarên madên hûşber. Gelo ma nizanin ka jêderê wan kîrê ye ev madên hûşber kîrê têne nav Iraqê ji bo ku rêgirî lê bête girtin? Silav li we bin, spasiya we dikim ji bo vê mêvandariya ku we kirî û her wiha spasiya we dikim ji bo ku we ev babetê gelek hestiyar û giring destnîşan kirî li Iraqê ji ber ku gencan ermanc dike bi mixabinî û her wiha karîgeriyê wî gelek mezin dibe û metirsîdar dibe ji bo ku Karên tawanî tawanbarî di nava civakê de zêde bike ji ber ku mixederat tenê kesek karîgeriyê jê nabîne belku karîgeriya wê gelek mezin e û her wiha kûr e û dijwar e babetê mixederata bi awayekî raşkawane pêwîst e aliyên peywendîdar û ewlehiyên Iraqî rûbirû bibin bi awayekî cidî û nehêlin ev babet Werin nava Iraqê û gencên me ermanc bikin ku civakê tepeser dike û xerab dike di salên dawî de û gelek gelekî belav bûye rast e gelek zehmet e ji bo ku tu bikarî kontrola tevahî li ser madeyên hişber û her wiha anîna wê bikey lê bêguman cihetên ku peywendîdar in û cîbicîkar in ew in ku dika ew in ku asankariyê dikin ku ev made ev jehr were nava Iraqê û li dawiyê jî karê hikûmeta nû ye piştî pêkhatî ku babetê madeyên hişber babetekî gelekî giring wergire. Babetê bazirganiya bi madeyên hişber divê ji karên ewlewiyat yên hikûmetê be û giringiyekî pitir pê bide û sizayekî mezintir dane ji bo wan tawanbarên ku vê tawanê dikin û bazirganiyê bi madeyên hişber dikin û her wiha hevkariyê dikin ku ev made were nava Iraqê tawan bên sizadan ji bo ku Muebbet bin di nava zindanê de her kesekî ku bixwaze vê jehrê di nava gencan de belava bike taybet jî di nava xwendekaran de yên dibistane ez ne aliyekî ewlehî me ku behs bikim pitir û bêjim kes kî dê li nava Iraqê van madeyên hişber lê Cîhazê rûbirûbûna madeyên hişber beşê rûbirûbûnê di Wezareta Navxwe de bêguman zanyariyên temam hene ku kîjan in ew aliyên ku madeyên hişber dînin nava Iraqê. Belê helbet weke te jî gotî belav bûye êdî belav bûye bûye diyarde xelk vî madeyê bi kar tîna bazirganiyê pê dike heta gelek cara tê gotin Iraq bûye tranzît jî bo derbaskirina vî madeyê li welatekî cîran bo welatên din. Kewata eger bi vî awayî berbelav bît û xemsariya aliyên peywendîdar jî kebît wekû pêwîst nebît kontrola vê rewşê neket, gelo wê civaka Iraqî cîlê bihêt, wê berev çi araste biçît, wê çi bi serî bihêt? Bêguman çarenivîsê gencan ciwanan diyar e bi awayekî eşkere ku paşeroja wan wê xerab bibe û her wiha wê tedmîr bibe bi sedema vî karê gelekî xirab ku yek ji melefên gelekî xirab e li Iraqê û gelekî zehmet e tu serederiyê digel madeyên hişber bikey û her wiha digel wan kesên ku madeyên hişber tînin, dibin û ewan yên jîngehekê çêdikin. Li ser xalên sinûrî ku madên hişber werin nava Iraqê, ez wiha dibînim ku metirsîdar e û mufayekî zêde, sûdekî zêde tê de heye, lewra bazirgan vê jehrê tînin nava Iraqê, her wiha reşwe, bertîl, her tiştekî bi kar tînin, her rêkarekî ku bi kar bin ji bo ku Madeyên hişber bi awayekî mezin belav bibin di nava ciwanan de, bi taybet jî ew ciwanên ku îro madeyên hişber bi kar tînin ku bêkar in, ev gencên ku ji jiyanê bêzar in. Tu kêşeyên wan hene, kêşeyên mezin û zêde hene û ev jî we dike ku civak pitir madeyên hişber bi kar bîne. Kesek ku Niha dixwaze tolvekirinê ji xwe û ji debara jiyareya xirab veke ku hikûmeta Iraqê jê berpirse û hikûmetên çûyî jî û hikûmetên niha jî. Berpirsatiya herî mezin li hemberî gencan ya wan e. Divê piştevaniya gencan bikin, helê kar ji bo wan vebibînin. Ev gelekî girîng e ji bo ku genc ji vê nexweşiyê ku madeyên hişber rizgar bibin, mudmin Belê birêz Ensam, bi hêviya serinca te bi aliyên peywendîdar geş bê ke hecmê metirsiya belavbûna madên hişber li Iraqê diçe azde û aliyên peywendîdar jî xemsariya wan. Spas birêz Ensam Bedrî, çalakvana sivîl li Bexda.